Êvar baş bînerên hêja û xweştivê bînerên Badînan sat bînerên êvara Badînan xweşhalîn careka dî em hûn geştine fêk û dû ji bo pêşkêşkirina bername hewaya rojane êvara Badînan. Bîneran wek wê nizanin ku ev bername rojane rabîtin mêvandariya kesanekî yan em bijîn çend kesan e. Bo yekê li vêrê giftûgoyek bête kirin çi ew giftûgoye ya girêdayî bî projeyê ve yan jî ya girêdayî bî zanîn û zanyariyên mêvanê me ya rojê. Û pitir xizmetkirina hewayên hêja û xweştivî ev rû ke em rabûyîne mêvandariya mamostayê zor berêz mamosta Celal Cemîl Mihemed rêveberê Ava Duhokê. Ane ya Xwedê ev rû ke dê behsê wê çendê kin ka Ava Duhokê çawa tê tin û li kî ve tê çend hizet wê çendê de kiriye ku me cihekê kom kirin yan kogehên avê bo me hebin li parêzgeha Duhokê çawa xelkê Duhokê aboriyê di avê de dike çawa xelkê Duhokê Hizira wê çendî diket ku av jî tiştekî gelekî pîroz e wekî nan wekî her tiştekî dî ku bêtin ya parastî bitin û aborî tê de bête kirin. Ev pisyare û rêzên dî yên wekî va pisyare an heya Xwedê me yên amade kirî dê ji mêvanê me yê berêz hêne kirin. Hîn hêja û xweşdivê jî jê nib rêya wan jimara ew ên ser şaşa me diyar. Hîn peywendî me bikin sebaret babetê her pisyare hewe hebît dê gihî te mamostayê zor berêz. Mamosta Celal dest pê kê tu gele gele bi xêr hatî ser sera ser çava ev rû ke bo êvara Badînan. Spas ez jî bi xêr hatina ku dibêjim bînerê Zor zor spas. Badînan dikim înşallah ev rû ke em şên demekê ye ku dibêjin giringî û pîtedan bi avê û rewşa avê nav bajarê Duhokê de şên gehîne bînerê dixwe. Aneh ya Xwedê. Mamosta ke tu li bajêrê Duhokê ya nemijîn seranserî Kurdistanê bes em ê behsê bajêra xwe bikin. Behsê gelek tişta bikey dibîjin qeyran e, hemî tişt kevtiye qeyranê û ev rû ke bajêr belkû wez'ekî hindek li nav em bijîn wez'ekî ne baş bi xwe ve dibînîtin. Erê avê bo avê me li bajêrê Duhokê qeyran heye û taybet ev e werzê havînê ye yanî. Spas sebaret bajarê Duhokê wekî senterê bajarê Duhokê. Ez dibêjim heta nûke em ê şiyayn yanî ji pila qeyranê derbas bibîn. Em ê şiyayn avê bigihîne her maleke nav bajêrê Duhokê. Rast e ku dibêjin saetê dabeşkirina avê kêm in an jî zixtekê ketiye ser. Bes heta nûke em ê şiyayn wê kemiya avê ya ku dibêjin standartê alemî jî pêtir bo her maleke nav bajêrê Duhokê de em peyda bikîn. Û li te nava şirimekî te îhtîmal hende gerek şinde gereka pitir an kêmtir e ku dibêjin ew jî sebebê dabeşkirina hêlê dibe guhastinê nav bajêrê Duhokê de tu neşiya wê tewazinê û topografiya bajêrê Duhokê ye ku dibêjin hindek gereka serê gerekê heta bindê gerekê îhtîmal e 60 70 mêtir îrtîfa navbeyna wan de heye ev jî ekî dê kartêkirinek ser dabeşkirina avê hebît bes welhal em ê şiyayn wek rêveberiya ava Duhokê Wî kujmê avê yê pêdivî bû jiyana her hawlatiyekî nav bajarê Duhokê bigehînê bê zêtir jî be. Miqyasên em bijîn yên cîhanî be. Di miqyasê cîhanî zêtir e ku bijîn Duhokê. Ew kujmê avê em nav senterê bajarê Duhokê dabeş dikin pitir e ji standartê cîhanî. Standartê cîhanî pirraniya alemê ez şên bijîm 80 sedê ji alemê ji 200 lître zêtir derbas nabûne. Û 24 demjimêr e. 24 dem jî werin û ke em îhtîmala 300, 300 û tiştekê derbas bin têgihiştî. Ev e jî egerê ye ku dibêjin ne pêgîrî û ne giringîdan hewlatê xwe em me hemiye ku dibêjin bi tewerê avê û giringiya avê û qudsiyet avê nav bajêr di medan Kurdistan di bi sala am de. Mamosta cenabê te behsê wê xalê kir belku tewazinek nebît em bijîn navbeyna li Dihokê gerekekê bo gerekekê êk nizimtir e êk bilindtir e heta dîmayê. Lê hindek gerek li Duhokê hene gelek cara heger bîte behs û bas tu dibînî yek dibîştin bawer bike li gereka me li taxê me eve nizanim çend sal e av li me qet'e nabît 24 demjimêra me ava hey. Boçî taxên hosa hene ku 24 demjimêra rast e bila madem min çar saeta heye gereka dî bila heşt saeta jî hebît yanî du caran dî bes 24 saeta û şinî min çar saeta hebîtin eve çi balansek e? Tu zanî çawa yekî torên avê nav bajarê Duhokê dabeşkirinê vê dewrê dibîne, vê karîgeriyê dibîne. Metena ez ê avê tînim ji Xirabdêmê vediguhêzime Sêmêlê, Sêmêlê vediguhêzime Masîgê, Masîgê ji nîka dikeve Nizarî yek, ji Nizarî yek bo Nizarî du, ji nîka ez diçime Serhildan û Êtît û Nizarkê têgihiştî. Manayê çi? Manayê ve teqrîben ez çar pênc merhela min refe kir av, min bilind kir av heta ez digiheme nuqta dûmayîkê. Gerekeke hê qonaxa êkê ye ma digihîtê mesela ez dibêjim girêbasê ma Sêmêlê ez ê pal didîte girêbasê û girêbasê dabeş bîte be. Layenekê dî jî ez ê bêjim meselen girê basê proje ava Duhokê jî ki heyî tu wextî de me wekî ihtiyatek an jî teqrîben çendî sal em ser sedda Duhokê bûne bendava Duhokê. Bendava Duhokê outletê bendavê lê li girê basê meselen ez ê bêjim min îstîfade ji wî bendavê jî kir digel hisa girê basê meselen proje ava Duhokê. Êdî nebe du jê derê tabê bû min li girê basê peyda bûn heta tu digeye Keyaro heta tu digeye Şêlê û Zozan û ev menteqê bin wî zonî de têgihiştî seda Duhokê ye û proje ava Duhokê ye. Ev e kî di berfirehiyeke pitir lê hebînt. Ev jî nagihê tendê ku em bijîn 24 saet, 24 saet çi erda nabît. Bes meselen ez dibêjim heke tu li binê sîka Duhokê feradan dibêjim tu hesab kê heta ji cemîya Girê Basê ew şebekan ew tora xalî bît heta digihî te senterê sîkê Îhtîmale daha 12 saetek de ez vê têgihiştê. Dê bîte xezanek xwe yanî ew tora avê ya wê menteqê dê bîte xezanek bû gerekeke mueyyen têgihiştê. Heta careke dî vetwerî te cedwelê wî careke destpêkê de be. Eger ne cedwelê yanî mekzîme mekzîme me deh saeta zetir nîne li Duhokê ku em baştirîn mehele ku dibêjin deh saeta îhtîmale wegît. Wan deh saeta jî ez dibêjim îhtîmale Nîveka gerekê wan deh saeta wegît be saeta diçe domeka gerekê îhtîmale nebîte sê saet an çar saet ştî êdî lê tê de ve careka dî tê geştî. Ev e şolekê mezin e tê de taban mualice hey bes karê têkirineka mezin lazim e nav torê avê de şinî ke em bînin qifilê tixfîf dixit danîn û tewazinê peyda kin min got heta sed metre êş cihek cihekî bilindtir bît ev e ekîd kar têkirina xwe yanî preşerê avê meteln li malê dibinî Îhtîmala edafê tu malê serî ye. Yanî heta ev deh mikeeba salkê tî dî îhtîmala mikeebek bo naçî teve careke dî tê geştî. Bije ev wê tewazinê têk de teve heke dibêjin ku tu neşî çê bît yanî fenî ye naçî bêjin vê çi ti çê nabît. Bes şoleke mezin dîsa careke dî tê de heye heta careke dî wê torê tu heyî ekey wan zona tevzî ke dî fêdî mesela her deh mala 20 mala bike zonek Wî zonîşnîka qifleka dî jêderekî dî abû peyda keve heta tu şêwê tewazinê hemî bajarê Duhokê peyda keve. Bes çunku nûke eke dibêjin me ez bêjim em şayîne hemî erda avê bigehîne wek haceta wî ya dirist wekî em bêjin ne 200 lêtir 300 lêtir û pitir têgehiştî ji ber hindê tişta em negehiştine wî merhelê ku em bêjin pêtivî ye em vî tiştê henê bikin. Û ekîd ev karê henê ku jin mezin pê dibên, cedekê mezin pê dibêt, şolekê mezin pê dibêt heta tu van zona xwe re careke dî teqtî dike ev e û heta ew aliyet û mîkaniyetê careke dî danî ev e. Ev e ekîd min got hete fenî ye tu neşî bêjî çê nabît. Dê çê bît bes wa şolekê meztir pê dibêt û wextek meztir pê dibêt. Şolekê meztir pê dibêt, dîzayneke meztir pê dibêt heta digihê van qonaxa. Tu barkê tesmîma ez dibêjim tora avê ya serhildan. Meçekî dî standartê di alemî dî ewa cenabê te dibêjin preşera û dî me danan. Bar ke şûr nekir ber çi çiku mezaxtinê di me ne dî mezaxtinê standartê di alemî ne mesela ez dibêjim ez dê preşer dixtekê ji 14 bar an 16 bar dê keme 8 bar dê bû nîveka kemî avê nîveka kemî avê rast e wekî nifûs dî standartê di alemî ya dirist e bes wekî em teserrufê digel kên Dirist dernakevît. Me ji bo careke di wî sîstemî qulpî nêvediye. Kengî deve çêbît? Wextê tu pîverê avê danî, wextê tu mihasiba wî a welatê dikê ser tawafa wî şikestiye, buriya wî şikestiye, ava çi te şare Yan cihekî rast bî te em bêjin tebîî bere dirist Dirist e dişê wê tewazineka dirist e ku bijin peyda ke hebe. Bes wî haletê nûke em tê de ev feroqatê tên û min amaje da bîdayetê ku Rast e firoqat edin bes em ê şiyayin yanî mekzîmum bilindtirîn mal ew ku ji me pêtivî bû me zaxtinê tu bû hacetê tu yê di roja ne em dabîn bikin. Zor can e. Mamosta li Dihokê me çi jêderê di avê hene belkû di wextekê de gelek em bijîn piştevaniya me salên berê ser sikrê Dihokê bû. Vê gavê jêderê di avê yê di bajêrê Dihokê di parêzgeha Dihokê bi qeza û nahiye ve kîşk in. Duhokê wekî senter nûke ez berpirsiyartiya senterê bajarê Duhokê dikim wekî sexbêrîkirina tor û dabeşkirin û berhem înana avê. Zayden mangêş ku zawîte. Ev êdî wekî av em deynê berpirsiyartiya me Sêmêlê ye, Misêrîkê ye, Cizekê Xankê ye, Tenahî ye, Evrositî ye. Evana em avê bo dabîn ke wekî jêderê avê ji proje ava Duhokê. Jêderê here serekî yê bajarê Duhokê ez bêjim Rîbarê Dîcle ye. Rîbarê Dîcle di wextî de ser Sedam Îsil me danabû. Sedam Îsil sebebê egerê teknîkî yê fennî ye ku dibêjin. Teqelibatê de çêbûn. Car me sû bilind bû, car nizm bû, arîşe me çêbû heta rîn têkê ku dibin ma bala. Em mecbûr me xwe veguhast ji seda Dihokê xilas kir, seda Mîsal xilas kir bibore. Em çûne ser Rîbarê Dicle, li xirab dêmî. Rîbar Dicle weka jederekê serekê yê bajêrê Dihokê zayden dewrûberê bajêrê Dihokê wekî Ez dibêjim sê mêle min sê dîke tenahî ye, çizeke domîz e, şarya ye. Ji derê serekî dibîte Dicle. Ji bilî Dicleyê ez ku te gotî ihtiyateke dî ye here mezin yanî ez dibêjim bendava ava Duhokê bi xwe ye ez dibêjim. Her çende bendava Duhokê pî şikilî nûke tewzîf nebûye bi Duhoka kevin îhtîmal e hefteş gerekek bûn em şen îdarê em şen îdarê digerkin. Ne bi gavê jî têra teqrîben saleke ye çunku salane ez bajarê Duhokê teqrîben 53 heta 54 milyon metr mikeab yanî teqrîben hecmê sedê pitir pîçekê ez dabeş dikim di avê de. Bes tu wextê de wek senterê Duhokê ev berbelavîye tê de nebû yanî ev mezinatiye tê de nebû. Taybet ev ba sal û nîveke mijîn hatina va aware û kêşana Heta tu şey wê tewzîf key dirist tu sistemekê dî bû peyda ke eve têgeştî çiku çi got ez bi gavê avê deme masîkê masîkê re fetkem nizarî êk nizarî êk nizarî dû şinî ka çima berojkê serhildana nizar ke wê menteqê nuke ew mîkanîzm nemaye tu şûrekê dî ser bikê ez îhtîmale bi gavê şêmak bendava Duhokê Girêbasê û dorûberê Girêbasê heta Keyaro heta cizek li Masîkê ez dibêjim navbeyna her du şara yanî ev menteqe di bin zoneyê Girêbasê de îhtîmal ev çên textiyeke. Bes ku ez careke dî avê refekem ve şûlekê dî pêl bit rastî dest me em postera çêkin çil Masîkê bî çil meşrûê bedîl bît heta em gehîne nizarî êk û şinîka biçine nizarî du şinîka wî zonî derbas kenê ve. Bes welhal wek jêderê avê îhtîmal îhtiyateke bi bajêr Duhokê Şêt salekê ye ku dibêjin xizmeta bajarê Duhokê biket eger qeyranek Xwedê neket bi çi rengî bît bête pêş. Baş mamosta em dê vê peywendiyê wergirîn û vegerîne ve. Dilîn xan êvar baş. Êvar baş can. Zor zor sipas. Mêvanê te dikem. Memnûnê te me. Bes pirsiyar bêrê ya ji min were eger eger em pirsiyara xelkî key nav dadgerên kî pirsiyara gazê nekin hin pirsiyara avê dikin ev Mişkîle ne bes cihekî heye. Erê eger ew dibêjîne dairêt avê em dibêjîne av nîne û av bo me nayê wisa dibêjin manê av bîrberê ya kêm e an bîrêt me hosta ye an di behsê berê nû teken. Erê eger hîn behsê berê bikin ew teknolojiya nû te gehiştî û ew berê bo çi berê yanî av gelek gelek me yanî me gelek xweş av sat û çi ca saeta jî nedida me. Nûçe ava bûye bi saeta jî û her her isbu'ê ê jî li ber avê. Tu nizanî dê ev rike saet çar e sêdê bû me yê berde sibahî dê saet 10 berde dê ev rike saetekê berde nakê setankê banî sibahî dê siklekî dî berde erê wek wan wek daîra avê dî çû ser hemî etrafa heye û mişkîla avê dê kengî em hebîn eger ev rike me mişkîla avê hebîtin û em dewletekê ta nav gazê de dê xendeqîn dê kengî me mişkîla her tu êvara te be. Baştir ser çavên min. Şivan êvar baş. Kak Şivan êvar baş. Kak Şivan kerem ke bira. Êvar baş. Ser çavên min fermo. Xêrat me mêvanê hewat key. Memnûnê te me. Xêrat me mêvanê hewat key. Zor zor spas kerem ke mêvanê me hemiye fermo. Saxildan telefona hewat key. Memnûnê te me kerem ke kak Şivan. Rastî ev torek niye avê dane çi mîkanizm û mîkanizm nebûn. Hema gef xwe çêkirî hema bes Xwedê zant eve çawa bû. Tu kînî kak Şivan. Kak Şivan. Kak Şivan bes deqekê delîvê bide birakê xwe. Ezan tu hê çênekir seyda. Heke li ebdekê dî got dira çi karê xwe berdin. Belê kak Şivan bes deqekê delîvê bide min tu li kî ra dihokî tu li kî ra dihokî. Elo kak Şivan. Taxê serhildan bira. Taxê serhildan. Yani no ê me tu careka bavê min ço dît xwe got werin bo me tehkenê çêkin got bila xwe deyn û nekatin. Yani şebeka hewa eva tu dibêjî eva vê gavê ku me behs kirî ew şebeke şebeke şebekeyeka dirust nîne ew tor e. Nizanim kak Şivan ez bawerê me wisa bû. Mamosta Dilîn behsê wê çendî diketin bêjîtin dê bînî evrûke saet 10 hat sibahî saet 5 hat doz ban nizam saet çend hat kesê haş kesê nîne ka saet çend hat. Û demjimêrê em bijîn kêm têtin. Yanî boçî heta vê gavê me arîşa avê li Duhokê ye. Cenabê te dibijît arîşe me nîne. Yanî heqe dûv pîverên alemî yên cîhanî heger mirov sehketê bo 24 demjimêra û kesanekê rast e me arîşa avê nîne. Yanî belku li welatên pêşkeftî her kesanekê 150 litir hebin 24 demjimêra yan hindek welata cîranên me ne jî 90 litirê teyn. Welatê hey 90 litirê teyn bo 24 demjimêra û hîç kêşa avê jî nîne. Bes em çi çêbûye em fêrî vî tiştî bûyne yanî wisa berfireh hema av biçît û bêt û kesê hay jê nebîtin û em di kêşê dayne. Av zanî ez careke bijî em qudsiyeta avê negeştîne em wî ku ji me em texeyîlê nakin ew ê tête mezaxtin li avê ez ê bêjim. Ev ku ji me em belkî îhtîmala deh sadê nawlana de kevî deh sadê jî em tenê heqê tenê heqê karebê dernayêxîn. Ew kareba em li avê mezexîn dernakevîn. Her tiştekî her we bîte şim bi qîmetek namînte tê de anî. Yani xwe tu çi cilkekî bikirî heke tu her we bikirî îhtîmala bi qîmeta wî cilkî yan wî tiştî nebît. Ya duê saykolojîya me em hemî li gund de tatîne bajêr ye ez dibêjim ne di fedreka dirêj de em ê ser kanîka mezin bîn û ser berka mezin bîn em hemî pêk be ez dibêjim. Gunda ev hamiyete avê de nebû tiştekê belaş be heke bêjin saykolojîya me hişte amay ku ev ave tiştekê belaş e tête xwarê tê geştî. Her hawlatiyek ez dibêjim Dilêrxan jî bila bêt ez di edadekî dan me ser mala wê. Heke min du cahan dî standertê alemî neda Dilêrxanê heqê wê yek ez da bişt arîşa avê heye. Heqê wê bişt arîşa avê heye. Di edadekî bi dan me ser mala wan a û dê qiyas ke meselen heta usbu'ek an heyvekê xilas bît û di sakîne ka Dilêrxanê meselen her kesekî dî çend av serekiye çend av mezaxtiye te geştî. Avê hacet ez dibêjim haceta her êkî Çend wecek veden ez dibêjim matbex e, xesale ye, şîş ne, veş ne û xwarine tê geştî. Ev adî heke em sakîne dûkin û ke zahîreka berev bîstan çêkirinê, zahîreka berev eskatî, zahîreka berev sere şîşnê û zahîreka îhtîmale tu bi xwe heke mitabe bikê tireka televizyona we de heke cedwelê avê berde û here binê gerekê sehkê. Yanê wa vexire ne haceta wî xelkî ye tê geştî çûyê. Rast e ez dibêjim te bîdayetê muamejeyê pê de bi saet heye bes ew saet me pîverek heye ez dibêjim ew pîver saet têre heye têre heye çend tê saetekê de an du saet û nîv an sê saet de tu yê çend xezin kê tu 5-6 hezar lître xezin kê 5-6 hezar lître te çend nifûs heye te pênc nifûs heye te şeş nifûs heye te zete nîne meadelê duhokî derkevî 6.2 her xêzanekê zete nîne tê de digeştî. Baş ew av çawa têra wî naket meselen ez dibêjim rast e min du saete dayê bes min 4-5 hezar lîtrê dayê tê geştî. Eger ew 4-5 hezar lître negehîte tu wê wecba avê de heqê wî ye bêt gazeteyê wekî rêveberiya avê bike tê geştî. Diçin edadekê ku dayne ser û di sehkeynê meselen. Wela edadê hên yanî ev tişte hemî di diyar jî tê geştî. Bes ez dibêjim rast e saetek, du saet an sê saet ez ê avê gehînim a welatiyekî Bes ew du saet sê saet ez ê 4-5 hezar lître tavê demê 4500 davê roja paştirê mehtil bî teve careke dî mehne wê xirit mezixtîn te geştî nemaye tankê wî de te geştî çi mehne yanî sal bi sal ez dibêjim tu hemî meedelî mihtacî wan 4-5 hezar lître fetra zistanê mefrûda ferq bid gel havînê ya havînê ferq bid gel germê ya dîmane toza nizam çi Bes daimen tu sehkê nefsî meedelî yê mehtile gel du saeta metel av texî bû. Havîn û zivistanê wekî yek e. Gel du saeta cedolê wî texî bû dê gazindeyê ket meselen bû çî av qet'e bû bû çî av furete. Mana wê me wekî hacet av av îstixdam nekiriye tê geştîn. Eva nisbet biraderî behsê. Em dihîne ve mamosta birader ser hêlê ne em dihîne ve cewabî bes birader ser hêlê ne. Kî gel me bû? Kak Saman êvar baş. Kak Saman kerem ke. Alo, selam aleykum. Aleykum selam se serê min kerem ke. Başî can. Memnûnî te me bira kerem ke. Destxweşî li bernameyê we dikim û. Memnûnî te me kak Saman heger fermoy. Bira giyan nisbet avê. Nisbet avê yanî muşkileyê te bes. Nizanim kak Saman ji mêj li ser hêlê bû lêbûrînê ji te dixwazim hîvî kem dubare tu bike eve. Kak Hesen êvar baş. Kak Hesen em ê guhdariya te bikin. Nizanim. Alo. Kerem ke kak Hesen. Merhaba çawanî. Serçavên min fermo. Ez xêran da mêvanê te dikim. Spas bo bernameyê ser kirin. Serçavên min. Ez muxtarê komelgehê me. Yanî cizekê komelgehê ne mumkin ne komelgeha şerê gundê Şêx Xidrê me. Belê. Berî çend rojek em çûne li daîre avê li Seydê wek yanî me pirsyar kir ku ava şer yanî ava demeke yanî gelek kêm tê nehate nav mala. Yanî dest saetekê saet rubheke wetaqekî berdan av mesela rojekê dit êkê ne bes ew saet rubheke no têra me nakin. Piştî ev awa hatî li nav komelgeha şer yanî razî tê gelek gelek av bo me têt û û nizba ava me şiwa pê yanî 150 heta 200 mukaabe Xezanê zav û men îsraîl e. Belê. Î'tîmad ser bîra ye û ciz'ekîş yanî kêmiş wê avetê bo me. Du mêter heta mêterek avetê di tenkî de. Eve têra me re. Piştî ev bila cama kirî em tuhîdên em a pê hez yanî rastî wan gote me gotê ên edada danîne serê. Belê. Bila xelkê xelk teqebile edada nekete. Xelkê dibêjitin. Belê. Me divêt edad li dok bêne danan, sêmêlê bêne danan, li feydê bêne danan, paş têk şerye bêne danan. Ne ciz'ekî dihokê çi kî bên şerya danên. Xelkekî aware, xelkekî ewa yanî xelkekî hal nîne niho li komelga şer yanî wextê xelkê nê dirust e hata bira edada danên. Ev vê me divê divê misafir bikin û ava me meşrûî bête zêdekirin hîn ber. Memnûnê te me. Û spas bo ser. Memnûnê te me. Kak Doskî êvar baş. Êvara baş. Ser çavên min fermo. Destê te de xweşê li bernameyê dikim. Memnûnê te me kak Doskî. Ew avê jî bawer ke av mangê tê gel zorekê me yanî saetekê ber di dê saetê jî kêm ber di saet çarî sê de ma kî dê saet çarî sê de avê xwe bigire û bes hesbî teqrîben pênc mangê jî heyî hemî saetekê bo mihellê tê ez ya kêm me nake ji te tankê dibanî. Merema te li devera hewe mangêşkê av saetekê yan du saetayê têt 24 demjimêra da? Saetekê têt wê saetê jî saet çarî sê dê tê duyî sê dê. Belê. Zor zor spas bû te kak Doskî. Kî digel me bû? Kak Idrîs êvar baş. Kak Idrîs kerem ke. Alo. Ser serê min. Êvar baş. Memnûnê te me kak Idrîs. Dest xweşê te dikin. Memnûnê te me bira. Sax bî. Belê. Min pisyareka heyş Seyda Cemîl. Memnûnê te me. Kanê kengî dê peyarê tavê Seyda danin ser bo mala li komelgeha ya yekê. Pisyara duyê jî aya projek heye yê stratejî bo ji derveyê Dihukê, derveyê senterê Dihukê bo komelgeh û nahiya û gunda ku av ji meselen ji Xabîlî bêtin an ji her cihekê dî em ji wan bêrê tuwazê xilas bibîn. Yanî bo nimûne li Kebagêre, Wexzanim, Kora, Zawîte ev devere nûjekî av tê tê kênayê ewa tê jî sê çarêkeka dê av pê tim li qet'e bîtin. Yanî bi rastî xelkekê di xetraziya avê de. Û em bixelênin li Dihukê bi rîbayê avê yanî belaş yanî çîtin her malê 10,000 dinya jê we digirin. Em hez dikin pêwer dîka bêne zanan ku xelkek herî ke teheqê xwe çend tavê ser ke hin pare bête Zor can. Belê. Zor zor spas bû te kak Idrîs. Mamosta kak Şivan behsê wê em bêjin tore diketin ewa li taxê serhildan hatiye danan bêjtin ew tore yanî camêrî gurê toreka serkeftî nebûye hîç xizmeta me nekiriye neşiyaye ew tumuh û heza me viyayî bigehîn te me. Zan tora avê ne wek proje avê ye. Tora avê wesîlekê dabeşkirina avê ye. Belê. Têgihiştî. Tora avê serhildan gelek caran em gazda ji xwe dikin ku dibêjin tasmîm û nizam çi û me xêbirata dîn. Tora avê ya tê tasmîmkirin şirîkeke alemî ye. Ne şirîkek me ehlî ye, ne mühendisê daîreyê avê Dihokê ne anî te dînin. Serperiş dîsa kompanyayeke Lubnanî ye serperiştiya danana wê tora avê dike. Mawa şirîka cibecêkirin şirîkeke Tirkiyê. Bes heger yanî projekeyê baş nebû Seyda hewa çi rolek dire û çareser? Ne axir baş ne baş yanî baş nîne tiştek heye baş nîne muwasifat wê boriyê ne dirist baş nîne borî peqît baş nîne bes heke min gotiye tê tê standartekî wekirî têgeştî standartê me meselen 300 lître ez dibêjim an 250 lître Kurdistanê têgeştî ew ava em beyne ser hildan ew av kêmtir lê nehatiye zetir lê hatiye bes çi lê hat ew tora avê meselen borî ez dibêjim înc û nîve gerekeka mueyen. Îhtîmala sed mikeebê di avê sar dikirin. Wextê te ew borî kire sê înç, îhtîmala te 300 lîtrê di avê sar bikit. Lê çi lê te ke tu pêgîrî bi mezaxtinê di avê de neke. Şîna sed lîtra sara bine ez wekî dayîra avê xisare dibim, ev 300 a xisare dibim tê gehiştî. Ev e wekî cedwelê avê teqrîs lê hatî, ne wekî kemiya avê. Kemiya avê nefsî kemiya avê ye. Weş te serhildan par ev sala pitir e jî tê gehiştî. Nefsî wê kemiya avê ya par min da serhildan, nefsî wê avê ez ê di mezexim serhildan da. Bes çi li serfiyatê di avê pitir lê hatin, mezaxtinê di avê saet kêm bûn. Saet jî 4 saeta bûne 3 saet jî 6 saeta bûne 4 saet mesela ez dibêjim. Ve çi bigote te heke tu edadekî daniye ser wê malê mesela ka kê digozin dêket dê wî kemî diyar bid bide ka çawa serf kiriye te geştî. Te çawa mezaxtê te geştî. Nedirist ew e nedirist wextê min muşkilek di ew dî de hebî min tore avê de hebî wextê min boriyê de hebî min qiflê de hebî min tevzî avê negehîtin ev e arîşe fenî ez dibêjim mesuliyet û berpirsiyeta me ye. Berpirsiyeta we nîne ez mezaxtinê avê mesela ez dibêjim di mala te de kontrol dikim. Ez ê çawa kontrol dikim edatî. Zor. Dihê te wêre edat jî bo ser edat. Biradera geleka behsê edadî kir. Heta ew kî bû Hesen bû dibêjîtin ez mixtarê cizekê ji komalgeha şarî me bêjîtin edat bû me bû çi ye bêjîtin em ne fêrî edadî bûyîne ne qeta Xwedê bila bû hindek cihê diyê wekî dihukê edadî bidanin paşî bila bêne def me. Heta vê gavê bûyî saetekê du saeta av me têt sere ray hat nava aware û evê havîna bi rê ve eva têt eva ku diyar ku germ heker Xwedê hez ketin. El muhîm mamosta, kengî dê ev edade bi diristahî bû seranserî parêzgeha Dihokê hêne danan yan em bijîn evên ku tabiî hewe kengî dê ev ev mesele bi dîmahî ket û dê hemî bîte edad û di heman dem de erê edadî tezwîr tê de tête kirin yan ne? Zanî edad nuke me dest pê kiriye li bajarê Duhokê ez senterê Duhokê. Hewedana hindek gereka. Berî ve me gerekek wekî simpil wergirt bû ew jî teqrîben 200 malek serbestî di bin evdî de me li wêrê dan wekî simpil berî duayê ve. Ez va çû emir hat bû me ji wezaretê anesas dest pê kirin seranserê Kurdistanê dest pê kirin. Nuke me zirka dest pê kiriye gereka yekî. Ma dest pê kirî ji terefî zûn zûne dihîn vê re heta dogê xwe xilas kir tê geştî. Wekî dest pê kiriye dest pê kiriye ku dibêjin edat. Dest pê kirina edatî kêmasiyeka diyê ji te ma tê de. Kêmasiya terîfa avê yanî ku tu çawa sara avê tehdîd kê me heke me edat bi te dane her te 400 lître serf kirin hûn çi muhasebe digel te nekir her wekî min nedane yanî ez geştime qonaxeka dî ku bê heq û hesab ew ave serf bî te vedike. Wekî edat em ê dest pê keyn, ez bêjim petreka zewendiyê kişt îhtîmal e du sê heyvê kişt heta Duhokê xire xilas key parêzgeha Duhokê. Projeya Bes projeya taban exdîya dê dest pê ken, newhê dest pê ken. En zan biraderî behsê Şêx Xidirê kirina şariya ji min ve ew tabiî dewrûberan e ne tabiî me ye. Bes ew jî di merkezê di mezin dest pê dikin û dê wisa çin vêca heta tu digehîye gunda. Yanî ke çavê gavê mesela ez ê Duhokê xilas kem piştîngê çime Zawîta piştîngê çime Mangêjkê. Mefrûd ew jî Sêmêlê dest bike heta Sêmêl xilas bît çite dewrûberê Sêmêlê. Danana edadî kom gite te tarîfeka dî divêt. Tarîfe divêt tu kadî çawa bihayê avê kadî biha avê çawa hesab ke satim mesela te hisa te 30 mikeabê tavê ne 30 mikeabê tavê te kine 50 mikeab ew 20 mikeabê dî avê dê çawa serederî digel te kem dê çi muhasebe digel te kem tê geştî. Evet tarîfek didê. Tarîfe işte yê qanûn e ku dibêjin îhtîmala nêzîk heta berî xilas bin jî ew qanûne derkevî de ku dibêjin tarîfa wê. Dişnîka e ku dibêjin em wek rêveberî avê dizanî ka me qeyran heye an ne. An dişnîka zanî ka felen ev kemiya avê em tîne hacet ekîd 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 ekîd. Yani nû kevê çi biraderê tu bijî dibêjî mişkîla avê min heye mesela ez dibêjim. Bes eke min edat hebît Ez rastem zanî wî çend Tezwîrê tu edalî de tê te kirin. Tezwîr hemî tişta tê te kirin. Çi tişt nîye tezwîr tê nekirin. Bes tezwîr dê çi bît yanî tu bypassek yan tu tecawuzê serboriyê bikin. Çunka edat me xitma hê ser edadî. Aha mesele ew e. Tecawuz serboriyê bê çawa ew hê te kontrol. Bêje ev jî qanûn hatî. Mane weke meşrûê tarîfê dije te meşrû qanûnê avê ye. Qanûnekê xas de bo avê te kirin îhtîmal ew salekê dê sincin bît îhtîmal du sê milyon dînara dê xirame bît îhtîmal Qanûnek e ku dibêjin dê gelek rênmayî hene de tecawuz ser vî dê ev e. Ez ê mehkemeyê ku bijim elada wê wê qanûnê ku bî muhasebê diyekem û seredirê diyekem têgeştî. Ji ber hindê edad heleke ku bijin heleke bû êk kêmtir mezextina avê proje bê gavê em ê çê dikin îhtîmal em em bo 20 sal çê dikin emrê projeyê newîte 5 sal ber çi dîte 5 sal çika mezextina avê me 5 caran dî xwe mayeke mumkin nîne yani ez ê tesmîmeke nexşekişaneke çêkim bo projeyê bo Duhokê ez ê ser nifûsê ez sergûya wela bargiraniyek hate ser Duhokê yani piştî Hatina aware. Koma awara îhtîmale Duhokê bi gavê 40 160 hezar beşerê tê de ma 160 hezar beşere hemî ew nî avê vedixwin hemî ew kare bi sarf dikin hemî ew şare îstixdam dikin ekîd bargiraniyeke ser bajarê Duhokê û ser hemî Kurdistanê xas Duhokê be ser hindê rojê yani em bijîn ev kojme avê em tênîne nav bajarê Duhokê têra van haceta vî Te çi hewş mangêşkê heye mamosta çawa av bûyerî çî tabiî te yani çi birader bêştin rojê saetekî av bû me nayêtin av. Ne mangêşkê bi tenê ez dibêjim mangêşke û zawîte û heta tu digehîye dukerê jî ev e tu zanî gelek erda heta miya cewfî yanî jêdere wene serekî miya cewfî yanî ava jêr erd ava jêr erd gelek wan mewqia de hema nîne ez dibêjim. Bes çend xetar e ku em ava jêr erdî bîne derê jî nîv deyne xelkî mamosta. Dême ser wê rê jî ye ku dibêjin. Ava jêr erd li gelek menteqa nîne meselen bagêr a bigire te re micemeyeke mezin e ew diye û ava jêr erd lê nîne tu neşî bîrekî bikulî. Tu ji siyaretîka were xwarê û ji micilmextê were xwarê heta tu digihe gelî qentara dilopa ku ava jêr erdê de nîne. Têgihiştî. Kî rê zûnekeyî? Zûnekeyî gelî qentara wê silsilê îhtîmal ew jî me kiriye serrate ku dibêjin hindek bîrê dirtîwazî mecbûr e hacet e ku dibêjin îlûrê ku lem derbas kenê bes xwedê neke sibehî ezmekan xelelek kevte lûrê de ew menteqe hemî dî te bi jê derê avê têgihiştî. Mangêşkê jî nefs em ê mangêşkê eke tu sekê em ê te tine bin çiya ye vê qomê ne ne rexê mangêşkê jî. Ew jî heta bibe îhtîmala çar pênc bîr her salê bîrek du bîr em dikolîn bes ketefasika nê zêde bûna xelkê bîr irtîwazî textiya nakete geştî. Bo vê hemiyê ku em rizgar bîn ji vê qeyranê van bîrê tirtîwazî vê nebûna ava ji ku te gotî vê metirsiya ser wî yê dîxerê em me projeke ku bêjin dest pê kir nexşekêşana wî ku em avê ji dukerê bînîn serbixîne mangêşkê mangêşkê du layîna bîne heta em têne zawîte û heta bêsirê. Îhtîmala bi xwe vedigirît û wekî dî jî zonek diçît heta micemeyê bagêrê wê menteqê. Ev proje nexşekişan li defmeyê xilas bî dikin û kê li wezaretê elesas stîlan bête kirin. Ev proje îhtîmala dê wê arîşa mezin a wê menteqê nebe ser dê zawîta û mangêşke her du ka pêk ve di bi xwe ve eke bêjin dê heke zayden cizekê dî beşê wê diçît heta Batîfa û Hîzawa û Derkar û wê menteqê jî yanî cizekê Zaxo û cizekê bajarê Duhokê ev ê dewrûberê Duhokê bi xwe vegirî teve. Proje gelekî giring e îhtîmala min du cara erz kirî dît Encûmenê Wezîran jî da ek dibêjin gel muhafiza Duhokê. Ez bêjim ji nexşe kêşanê stîlamê xilas bît wezarê dişe di qonaxê temwîlê de. Eger ev proje xilas bît ya şibe ew qeyran namîne. Mamosta hewe projek çênekiriye ku av li Xabîrî em bêjîn bêtin û ava wêrê ku gelek cihên nêzîkî Xabîrî îstîfade lê bikin. Ne ma ew e, ew ez du kerê ne ser Xabîrî ye. Wexta ez behsê du kerê dikim ez dijim her Xabîrê ye ku dijin du kerê em ê tînin dî bite du qisim qismek dişte kê bide zîrê di mangêşkê û qismek dişte Batîfa. Batîfa diçît bû ev micemeatê Zaxo û ya mangêşkê jî dihêt bû van micemea heta Zawîte û digihê Tewdiyê. Mamosta ev ave hemî dê hêtin û dê deyne xelkî û careka dî dê çîtin. Me çend mifa iş ava pîs wergirtiye. Ewa ku li ber destê me et hemî erda da çîtin û em bêjîn careka dî çîte ve ser erda û heta dîmayê çît. Me mifa jê wergirtiye gelek welatên hey ekîd cenabê te yê gelek geriyayî va ciha. Ava pîs ewa li ber dest da çîtin ku her aveke dîmayê tê de ve safandin û divegerê te ve her wî tankê ew tankê lê çûy. Me mifa ji tiştekê wisa wergirtiye yan ne? Yan em bijîn çend dê baş bîtin ku em mifayê jî wergirîn. Av mişkila me wekî Duhok îhtîmal heta ku me sîstemekê zîrabanî ye mecarî ye ku dijin solî li nav bajarê Duhokê de. Ekîd rast bijî gelek bajêra em ê çûnî di alemê ye ku dibêjin heke em nezvirîne ve bo tankê jî bes em zirîn bo keskatî ez dibêjim ez dibêjim gelek ji me îhtîmale nîveka vê avê ewa tê dat malet me de em bi hedayî xwe îstixdam kirin mesela ez dibêjim bo keskatî bedere xwe ne îstixdam kirin heke ez nebêjim bo bacan reş ku filan zat bedere xwe ne îstixdam kirin heke ez we nebêjim têgihiştî. Ev ava ekîd li alemê xirê sîstemeke heye bi sîstemê mecarî, solîna, diçît binê bajarî erdekî di cem'e bî teve emeliyet mualicê bo dêne kirin ê yek mawe di salî ve di jê girît di ka çi di nav de heye ku dibêjin ew ma salî ve çin erdekî di tersî bineve di careke dî bîte zibil û ew dî smîde ew dî îstîfade jê ket avê dibe du merhelê dî merhelê tasfiyê û teqîmê ye ku dibêjin. Lê bedeve du qonaxê dîka çawa em bêjin projeyê ava Duhokê me parzînî bo kir yanî ev jî hetê teqna digelek girte deveweriyê tu parzînî dibî te fîlter û teqîm û dê dabeş bît. Eynen ev jî wextê mat salî ve jê xilas bû dê bîte av. Ev ave mihtacî mualicê ye. Mualiceka kîmyawî ye meten ez dê bêjim. Ev şewayî û ev manasirê kîmyawî di nav de an bayolojiyên dê paqij ke. Dê çi dê bîte avek Sêv e ku dibêjin sêv çi bû hemî tişt e. Bo xizrawatê ye, sêv bo ziraatê ye, sêv bo her tiştekî. Yanî carekê ez dibêjim li Amerîka Washington em çûne projeyekê wan û outputê wî vexwar def me yanî bes bo ku em navexwin. Carekê em paqij kir tavne nav rîbarî de mane. Vê jî alîşeka diya mezin e. Yanî ev sistemê mecarî em hemî ye ku dibêjin ser xabîrî û ser hişkeroyî û ser ediya fava careke diçite nav jêderekê diyê avê de ev jêdera avê me'reza sibehî telewût bît. Biyolojiyên bîîyên hemî mişkîleke te geştî. Bes ev mualicê te nexrim meselen binê duhokê ez dibêjim ev ehwada çi bûn ev tersîbe çi bû mualice kîmî çi bûn ew avekê xwe tu nezivirînî jî jêderê te avê yê bin de hate muhafizekirin ne ku dibêjin ji telewûthê telewûtha bîî ez dibêjim sibayî 10 sibayî her jêderke meselen sed de duhokê bigaveke ev Gund û ma gundê dûrmadûrî hat avakirin sibê geşt wê qonaxê outputê wan yê ava giran bê di nav sedî de te biyolojîyan xilas e tu neşê îstixdam keye ve dê careke bi jêdereke milawet îhtîmaleke di çaw careke dî mualice wê keye ve bêhna wê û dît wê keye ve. Ji erê ev projeyê tên bes me wekî dihokê hişta sistemê solîna me nîne tişta em neşênê wê avê cemekên cihekî Eva dî îşnîka te miheta pê dê yanî îşte mihetê te ava vexwarinê em pê ve dimehtirîn ez dibêjim ev meşrûyê me ev ê batîfa du kerê ye ku dibêjim yê vexwarinê ye îşte ne yê ava giran e jî em nêşêne wê temîlê peyda keyn û û her tiştekê me dê an mêşkê me de em tercûme kenê ser ew dî ev ê jî pêtiviye me bo kojîmet mezinê pareyê ne û vê qeyran û wan ew diyan. Mamosta, ava bo dihokê têt û tête dabeşkirin çend kêr vexwarinê têt? Kêr têt an ne? Kêr têt, ez dibêjim kêr têt. Kêr têt bo çi kêr têt? Av, heke em bêjin ava vexwarinê, em bêjin ava saxlem e. Heke em neşê bêjin ava vexwarinê. Ava saxlem ew e du du tiştê têne ku dibêjin pîzbîna wê biyolojî ye, pîzbîna wê kîmyawî ye. Kîmyawî yan jî derê tu avê wextê tu ixtiyar dike yan her dayîrek an her cizek tasmîmê dike wextê ji derî dê hindek enlaysê Kîmyawî bo kete. Eke ev av ev kerestên nav de kîmyawî ye ne paqij bît, ew hesab nakin ev e jêderê avê. Her wer nakirî têgehiştî. Ev e nahiya kîmyawî tu jê xilas bû yekî jêder têgehiştî. Bi ca jêderê jî îhtîmal e miror zemen e ku di fe'la mirovî ev kar têkirine lê bê nekirine Belê, ew miror tiştekî zemen cuda ye. tiştekê dî ye. Bes wextê ez meşrûekê tasmîm kirim danim heta kîmyawî ye ne co xilas nakim tehlîla wê û nirsa wê ez nabêjim ev e jêdereke bi kêr ava vexwarinê tê. Dîsa qonaxa duyê qonaxa bayolojî. Taban ew av terasibatê tê de heyîn, dê te veweriyan, dê te fîlteykirin, dê derkevî, dê fewdê sihet alemî ye. Heta terbitê tê yanî şêlatiya wî heta du sedê heta pênc e meqbûl e. Her wî senderî safiyatê wî jî derket xilas. Dê mîn bayolojî. Bayolojî du sîstemê ten an ozon e an klor e. Em bêga bi wekî Kurdistan û Iraqê mî em klorî xas îstixdam kirine ve. Ew jî dê te taqîm kirîn bi xaza klorî. Heger xwedê neket bayolojî yên tiştek tê de bît jêrsomek ew dêk bête kuştin. Dê tercîh bîte kîrî xezanê avê piştî hingî dabeş kirin torê avê de tê giştin. Torê avê aha ve vêca miraqibe ser dêt. Ev torê avê haletê tên dê çêbît meselen boriyek şikest, boriya min şikest mala min îhtîmal e qefîsî ser borî û min hêla wisa. Gelek car wextê şebeke xalî bi zixtê silbî wê çêdibî. Zixtê silbî ew ava ji derve dikêşte ji nav storê tavê de. Sodfa mala min ya li binê mehelê ew Hemî dê bû ew pîsê dî dê bû me hê têgeşt. Bes evet haletekî de tu dê pê hesî meten. Hekî klorê tê de bê hêşta baş e. Ez dibêjim sêf e çiko klor biyolojiyên me got yê mualice diket yanî ew mîkrobekê tê de tê de kuştin. Bes ekî tebe ne haleteke sihhî ye tê gihiştî. Ema wek êdî ava dirist ya şebekê ji xezanê derdikevî tê de nav şebekê de em rojane îhtîmale 20 30 sampilêt avê wergirîn ji nav gerekê dokê de ka vê avê klor tê de yan ne. Av heke ya pîs bît nisba klorê dernakevît. Ev e yek. Heke te klor kirî û meselen û çû nav tora avê de û du mayîka şeveke yan henefiya te ez hatim û av li wer girt klor tê de nîne yanî xeleleke tê de heye. Yanî çi ew cirsûmê yê klorê saet kir tu xotin te gihiştî. Eger klor tê de hebît ev sampilê te ez wergirim 20 an 40 sampil li nav bajarê Duhokê dê nisba telewitê ew dete min. Nisba telewitê em sed wergirtin 10 jê ew dî te 10 sedê telewitê du sedê. Ji bilî me Bîe jî wergirî, bîe û sihe jî. Bîe û sihe jî eynen mitabi'ê û muraqibê ser wê avê dikin ka ev ava vexwarinê dirist e an ne. Eger ne dibêjine me filan mehel an filan bîr an filan cî me xeleleka di avê de heye mualica wê tê kirin. Ji ber te dibêjim ya paqij e ne çi bi dest e. Mamosta ez dê tiştekî dî bijime cenabê te. Me kompanyeyê teng dihête bedergehê te bişe te ez dê ava te fehs kem ka bizam ya baş e an ya ne, kêr vexwarinê têt yan ne. Dê dêwel mirovî ket, tu dibêjî ez ecêbe jiya me heta vê gavê. Ez dê bo te bêjim ya me dîtî û ya ku xelk dibêjî te. Dê tu bêjî ez niza ev e ez im, ez ê sax im, ne sax im yanî hind mubalexeyeka mezin e dikevî te di sohbetê de. Baş e eger ava dihokê ya paqij bît û êk bêten hosa bêjîn yanî kêmasiyê bo karê min bît derê çimku ev e av e û rêveberî me hey û em bêjîn hosa îhana karê min biketin û ava pîse biştît û çawa vê vedixwe û dê resen rabîtin bo mirovî fîlterî dan te ser yan her êkiş me dê rabî çête bi navê ava nizanim çi tiştiya min qeter dê kirî dan te mala xwe. Baş e boçî heta vê gavê kontrol ser va kompanya nehatiye kirin ku hosa vê şêwey ku sim'eta ava bajêrê Dihokê pîs kirî. Ber derê her malekê re çi dê bo te gilasekê wekî vînî dibişte te ev e ava te ye? Ev e ew av e ya ku cîhazê min bo te çi kir fehkê yanî rastî ecêbî mirovî digirîtin. Ya zanî av madeke mixedî yanî zad av wextê tu avê vedixwî zadeke tu dixwî hindek keresteyê tê de hîn zarûrî ye ku jiyana te meselen dibêje te filan fêqî bixwe filan madê tê de hîn Ekîd. Av jî nefsî emelî ye hindek keresteyê tê de hîn pêdivî ye mixedî ye bo jiyana te av heke te ji wan keresta Veda bo ava min qetir bike vexwarinê nayê ne mixedî ye tê. Merema te ew e ku ew ê ew çê dikin ew dixeletin. A bije te te bême ser wê. Belê. Ew çi diket ew du qutbê dikare bê tîn dikete di avê de. Belê. Qutbekê salib yekê mucib. Çi lê diket wan mawadê di medeniyê nav avê de sojit. Eksede diket sojit yanî. Belê. Sodna wan mawad medenî nav avê de dî te tebeqeke wekî jengê tê geştî. Îşte te ho mala te tu miriya ku te gotî me ne? Belê belê. Ew çi diket ew wan mewadê medeniyê nav avê de ku em bijîn mixediye bû cismê însanê ew wana eksede diket sojît. Têgihiştî? Belê. Mefhûm e. Ev halê de wextê sodê bi te tebeqeke wekî jengê ser avê ke îşte te ava pîset fîlter. Di çi de te te? Di fîlterekî de te me ne? Fîlter çi diket? Fîlter bes terbitê tîtîn te xwarê. Yanî meselen vê gavê ava te çû xezanê, eke du saetan mîn te di xezanê de ew şûlê fîlter dike te ew xezan dike. Dê vewerî tê te xwarê ew ava dî ya dirist e te geştî ya safî eştî wî fîlterê li te. Tirbitê tî bi te tî te xwarê. Tirbitê tî ne tiştekê ne yê sihhe ye ku tu bêjî zerarê li cismê te ke te geştî. Zerarê li cismê te ye min gote te kîmyawî ye boyolojî ye. Heke curtûmek tê de heye, heke ansirekî kîmyawî di nav avê de ye zar re cismê te tesîrê diket. Fîlter wê naket. Fîlter ne wî cismî radiket. Fîlter ne wî madê kîmyewî ezî diket. Êk neway fîltere heye heker fîlterê qenînê ozonî pê ve hevît. Ferezen dibêjin me got tora avêt erdekî raşkestiye û ava pîs hate nav henefiya te de. Zor. Heker ozon digel wî bît îhtîmala ozon dê bite wesîlekê diyê teqîma bayolojî bû wê avê. Yanî te te garantiyeke dî da xwe ferezen dibêjin dayîra avê ew klor negeştiya ya avê ew hatî bo mala te ferezen dibêjin tê geştî. Heger ozon gel wî fîlterê bît ew dê wî şûrîke te ve careke dî dê garantiyeke dî de te ve heke bayolojiyan ev ave xelelek tê de hebît dê bi te bayolojiyan paqijke te ve. Ema fîlter fîlter bezî bi te terbitêtî şêliyetiya avê şêliyetiya avê. Ne mişkileke geleka mezin a sihî ye ka em jê tirsê Zor cana rûnkirine ka cana çimku vê Ev rewşa e tişta cana ez derketî. hez kem wekî hawlatî jî yanî vê tiştê bizan gelek cara tên sîvser kin çimku me du sê careka konferansê kirî mixtebera me û sihê û ya dewrûbera û ku bava ev tişte ye xedayeke tişteke ke ne tiştekî dirist e bi vî meblexî an vî Bes parê. layanê peywendîdar jê di rêgiriyê jî lê Bije kene. eve zanî eve divê wekî cihê tenfîzî ez ne Belê belê. Bes hîn ev in ku bêjin gazindê bigehînin. Jîngeh e, ez dibêjim sahe ye, ez dibêjim cihê tenfîzî ye dî hikûmetê mefrûd e van şirîka sinûrdar kin bila heqet Vî dest û darê cenabê te dibêjin ew ê zararê digehîn te me. Bila heqîqetê heqîqeta dirist baba ev fîltereke bû te te re sibata an têrbitî tî avê şêla tî avê te te safî te Ne wê çeketiya ku me gotî me bizdînî. Ne ne ji bend ez vê re careke dî dibêjim yanî ev e tiştekê betal e xelkek bila vê tirsê newekirît ev ew dikin tiştekê eger dibêjin hîleka ilmî ye la ekser we la eqel. Çi tiştekî dî neke û bêjit ku ev fîltere divê avê te Xwedê neke nisaxiyekî an ji mîkrobekî an şewdekî xilas kin. An dî te tûş ket heman. Haletekî heke ozon digel bît e. Zor jana me destpêkê jî got. Mamosta rolê em bêjin xwendingehê, rolê mamostayê ayînî, rolê ragihandinê çi ye di hişyarkirina xelkî de beramber parastina avê gelek tiştên heyî pîroz in. Ji layê mamostayê ayînî ve hatiye gotin û xelkî baweriya pê kirî û pîroziyê hatiye dîtin û ekîd pîroz e. Bes rolê van kesa va her sê layena çi em bijîn mamostayê ayînî bî ser mînberê, çi ragihandin bîtin wekî me hemiya, çi em bijîn mamostayê terbewî bît yê perwerdê bîtin bo yekê bo hemî ewê di rûniştiye wa xwendkara bişîtin ku hosa vî şêweyî dê av hête parastin. Rolê wa çi ye? Hewe çend xwe nêzîkî va her sê şerîha kiriye bo yekê ku hosa xwe di nav xelkî de bînin. Bi rastî wekî îhtîmal e min heta noke du car hatibine pitir semînarê digel mamostayê tayînî kirî di rêka Îttîhad Ulema Îslam de ku dibêjin. Gelek car ez xwe dibêjim, ez dibêjim digel mamostayê tayînî jî ez dibêjim yanî erkek, erkekî ayînî ye. Çiku Av fe'len wekî ayînê îslamê gelek gelek giringiya daye. Ez carekên behsek çêdikirin îhtîmale 65 ya 67 cara navê avê ye ku dibêjin di Qur'ana pîroz de hatiye xwarê. Ev çend giringiya heye heta hind Rebbil Alemîn îhtîmamê te tê digel hin cara behsê avê bête xwarê te geştî û çi hedîsê jî dîsa. Yanî carekî bîra min tê Camia Azadî me edatek dana ser. Yanî dîv hedîsa Pêxemberê Salê Xwedê ser bin lazim e melyûneka beşerî 24 saet de çîte cama azadî hemiya jî dest rê veda bît heta ew af serif bît. Manayê çi ye? Manayê felen em dînê xwe tê negeştine wekî dirist tê geştî. Heke Rebbil Alemin hint ehmiyet dabîte avê û giringiya avê û ne ew ez ser avê me ser cûn sin ku say kurî jo me hemiya cîte. Bes felen giringiya te. Bo çi îş me dê pirdeka nan li erdekî wî te rabazî bijî. Dibêjî de rizqê me ez o çi lê to dê to re bijî. Bo çi ew qudsiyet avê heke dibêjin vê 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 ehmiyetê em nadeyne avê tijî. Ca ne bes ez dibêjim bara pitir îhtîmale sopasî be malayet me heke dibêjin vî ew dîtbîn de yanî carekê îhtîmale nêzîk berî heyvekê malayekê ser minberê digot herçiyê vê teftarê digel avê biket nivêje wî qebîl nîne yanî fehlen çiko xelel e ev tu tiştekî dike bi zidê ayînê îslamê heke dibêjin ayînê îslamê têgihiştî. Bi rastî wekî a me hemî ez dibêjim me em hemî ez jî yek ji wan a me îhtîmale tu jî yek ji wan a bî. Mala xwe de îhtîmale em tê digehin jî em nakin. Wextê em seqafetek an we'yek an huşdariyek bo mirov bêt îhtîmale çendîn bernameyê televîzyon de wisa em rêjina xwe rê me yê behs kirîn cora û corek dibêjin ser giringiya avê, ser ew ku ji mê têne mezirtin, ser zehmeta bi avê radibîn, dibêjin şev û rojek dibêjin Xelkekî karî de heta bi ave gihîte dev te, di mala te de yanî tawafeka 5000 dînar e û çar saetan bi ava te bête xwarê. Yanî tu yê bayê 100,000 dînar avê te rê jî ku 5000 dînar tê tu xisaret bî mesela. Mamosta zor can e. Sizayê wa kesan yanî çi ye li dev hewe evên ku wekî cenabê te gotî tawafeka şikestiye dê bînî tangê serbanî û hema coka li ber erdî çi te. Bezabet. Xwedê me lijnek e, lijneka musexir e. Ez bêjim lijnek jî bara pitir ew e ye tewîye ye la ekser we la eqel e ku dibêjin. Ev e jî dîsa careke ji te di qonaxa canibê tenfîzî de ez dibêjim. Di malê de ya ji me gelek bi zehmet e tu biçî daxilê malê heke bêjin wê reftarê bike. Ya dirist ew edat bê te danan. Edatê bê ji te min ka wî ava xwe kê vebir meselen tawafê de çû xwarê, tankî de çû xwarê, sinkî de çû xwarê, hedîqê de çû xwarê. Pamota me min eşyayî hedîqa tertîb keyn, bîstanê be dergehê malê, tirombêl şûş ne em ê tawafa danîn xilas. Bes te pîver dana, ev pîver henê dê bişte te evî çi kir, çawa reftar gel avê kir, çawa av xisaret bû. Çend heqî bidet misteheq e meselen ev e mane ev e dîzerî te vê yanî ez bawer dikim ev faba vê gavê em tîne Duhokê em vê gavê 400 milyon ava dikîn ekê li dî van serfiyatê vê gavê dî qanûna avê zanî 3 milyar û 600 ava dikîn heft caran dî xwe lazim em parayê wergirîn heft caran dî vê gavê lazim ez parayê wergirîm dî van mezaxtinê di vê gavê li Duhokê têne kirin. Te behsê parê kir mamosta tête gotin ku bihayê du heyva di va roja de hewayê wergirtî. Heke ronkirinekê bide ser eger çi. Ev xwe halet gelek cara me çêdibîn em vê ranageyîn mesela karmendê kêm ew dî kêm em bi range heyva ne em biçîn. Heyva Remezana pîroz jî tu zanî nêzîk e dê teve. Wekî qismê dahatê edadê projeyê îhtîmalen neşê tu spêdê heta bi şevê Gerî bi rojiyek dibêjin bi dahatê avê. Ji ber hindê me nivîsarek kir bo Rêveberiya Giştî ku em du heyva pêk ve hilbigirîn de ev heyva Remezanê nebîte bargiraniyeke mezin ser edadê ya ku dibêjin vî karmendî. Razemendî hat ji ber hindê van du heyva em pêk ve dikîne. Ku ji avê jî ji me belexeke wisa mezin ne ku ê pê ve bi wasê dan 10,000 dînar fî du her dane jî ya ku dibêjin. Ya ji me çi kar dike neke wisa mezin seredî nake bes ba Bo me ev zehmet e. Yanî heyva Remezanê em îhtîmal e wê neşatê neşin şûkên berî Remezanê de. Karmend e tu zanî heqê wî jî ye bi rojî ye bi şev e nîvrokê. Mamosta em bêjîn ser çi esas hatiye dabeşkirin vê gavê ku pare bête wergirtin ser esasê ku xaniyê vî, mala vî hinde mitre yan şiqe hinde mitre ser çi binema? Ev binema ser mesaheta xanî ye. Wara pitir wanê wekî Wekî pare avê em cere çar bijîn ema belaş e yani tiştekî remzî ye em ê remzî ye çunku em bike heqê kare bî nayê kirin yani heqê kare bî em deyin ew heqê kare bî nayê kirin ji bilî ratibê me bilî kulfa meşrûî bilî hemî tiştê diye ku bijîn bûdce û plan û ev hemî bes heqê teşxîla kare bî ya proje em nayê kirin heta nûke ji ber de tiştekî yani ez bêjim ema yê remzî ye we hilgirin têgihiştî. Bes piştî pîver pê nedanan îhtîmala vê caf heq û hesaba bête kirin. Heq û hesab çawa yanî tu li dîv standartê min diçî ez dê vî parê ji te bikim. Tu li dîv standartê min neçî vî ca dê. Hewe çend teqîm kiriye mamoste yanî 300 metre dê dem 24 demjimêre de û dê berdewam hebî. 15 mikaebêt ewilî ser 300 dînara ye. Yanî dê bite 4500. Yanî eke maleka multezim bît 15 mikaebêt avêt heyvê de serf kit yanî 15,000 lître Di 4000 û nîva det. Hekê ki nesî di 12 û nîva det. Sîhê hevja tasaadiya rad bît bîte hezar yanî heme ki ebê hezar. Mesela tu çila sî dî bîte 22. Tu bike pêncî dê bîstê dî îzafê bine ser 12 û nîva dî bîte 32. Bi co wisa dê bilind bî nîne. Ji ber hindê ez bêjim vê nevê te hemî dî hênî wê qonaxê ku Bî nexarê heke bijîn kevê mezaxtinê te avê. İnşallah. Hemî 4500 da min. Yani dê wardê me kêm bît bes em dê mirtah bîn. Muşkil ne. Mamosta dayme berev dîmawekî ve hat heke cenabê te peyveka dîmawekî hebî tu şê kerem key. Xwedê ez ez bijim em jî êkî ji vî bajarê xirê bila hesab nekin ku ev bes şûlê dayîra avê ye. Dayîra avê cizek yani cizekî wî şûlî Piraniya şûlî xelk xwe ye ku dibêjin. Îhtîmal ez di avê tewfî kem, ez di avê dabeş kem, ez tewzî kem. Ez cizek im. Bes cizê ji here mezin ew e malê de ku dibêjin. Eger mal ya alîkar nebî gel dayîra avê ez bar nekem çi car em serkeftinê ne em bînin ne ew mirtah bin têgihiştin. Heger mal jî gel me pêk ve em bîne wehdek û pêk ve bîne tîmek Ez bar dikim ne mişkîlê wan çêdibin û ne bo me çêdibin û em hemî bi serferazî bi xweşî yek û dijîn dê îstîmtayê vê avê kên. Mamosta Celal zor zor spas bo cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me rûniştin gel te cihê serferaziyê. Ez sax bim silamet Zor bî zor spasî spas. hewa dikim li çav te gelek Me li bînê spas. nehêja xweştî bi vê çendê em geştine dîmahîka xeleka Evrûkeya bername hewaya rojane êvara badînan hîviya min ew em çiya bîn piçek xizmeta hewayên hêja û xweştî bikeyn tam wên û xeleka kadiya vî bernameyê jêr çavdêriya Xwedayê mezin de bin bi xadira we.